Beşê 21. Piştî em ji wan cuda bûyîn, bi gemiyê em bi rê keftîn û rast çûyîne Kos. Li roja paştir gihiştîne Rodos. Li wêrê jî çûyîne Patara. Li wêrê me gemiyek dît diçû Fînîqye. Tamam. Çûyîne Kos û Rodos. Ji wêrê jî çûne Patara. Li wêrê me gemiyek dît diçû Fînîqye. Em lê siyar bûyîn û bi rê keftîn. Piştî Qubrus bo me diyar bûyî û me ew ji layê xwe yê çepê ve helayê, me qesde Sûriyayê kir. Em li bajêrî Sûr rawestiyayîn, çunku gemî da barê xwe li wêrê danît. Me şagird dîtin û bo heft rojan li nik wan mayîn. Ewan bi giyanê pîroz digota Pawlosî ku ser nekevîte Urşelîmê. Demê rojên me li wêrê bi dûmahî hatîn, em bi rê keftîn û ew hemî bi jin û zarokên xwe ve li gel me hatine ji derveyî bajêrî. Li ber lêva deryayê me çûk vedan û nivêj kirin. Paşî me xatira xwe ji êkûdû xwest û li gemiyê siyar bûyîn. Ew jî bo malên xwe zivirîn. Demî me rêvingiya xwe ji Sûr bi dîmahiyê Înayê. Em gehiştîne Ptolemoîs. Me silav li birayan kir û rojekî li nik wan mayîn. Ev e Ptolemoîs. Roja paştir em ji wêrê bi rê keftîn û hatîne Qayseriyê û çûyîne mala Fîlîpûsê mizgînber ku êk ji heftan bû û em li nik wî mayîn. Wî çar kiçên paqîze hebûn peyama Xwedê radigihand. Piştî em çendîn rojan li wêrê mayîn, pêxemberek ji Yehûdiyayê hat, navê wî Agabos bû. Ew hate nik me û qayîşa Pawlosî helgirt û dest û peyên xwe girê dan û got, Giyanê pîroz vê dibêjît, Cihiyên Urşelîmê dê dê Xudanê vê qayîşê hosa girê din û dene destê necihiyan. Demê me ev çende bihîstî, me û ewên li wêrê hîvî ji Pawlosê kirin ku sernekevîte Urşelîmê. Lê wî bersiv da û got, Boçî hîn dikene girî û dilê min dişkênin, ez yê amade me ji pêxemet navê Xudan Îsayê li Urşelîmê ne bi tenê behême girêdan, belku bimirim jî. Demê ew qayîl nebûyî, me dest jê berdan û me got, Bila heza Xudanê bi cih bihêt. Piştî wan rojan me xwe bo wexerê amade kir û berev Urşelîmê serkeftîn. Hindek şagird jî ku xelkê Qayseriyê bûn li gel me hatin û em birîne nik şagirdekî kevn, navê wî Menasûn bû, ku kesekî Qubrusî bû, da li dev wî bimînin. Ayeta 17. Demê ew em gehiştîne Urşelîmê, birayan bi germî pêşwazî li me kir. Li roja paştir Pawlos li gel me hate nik Yeqûbî û hemî rîspî jî di amade bûn. Piştî Pawlos silav li wan kirî, hemî ew tiştên Xwedê bi rêya xizmeta wî di nav necihiyan de kirîn, bo wan êk êke diyar kirin. Demê wan eve bihîstî, wan Xwedê mezin kir û gota Pawlosî, Bira, tu yê dibînî çend hezaran ji cihiyan bawerî înaye û ew hemî bo destûrî di dilgerm in. Wan yê bihîstî ku tu hemî cihiyên di nav miletan de fer dikey ku ji Mûsayê varê bibin û tu dibêjî wan ku korên xwe sinet nekin û li dîf dab û nerîtên cihiyatiyê neçin. Ev ca çare çi ye? Çunku bêguman ew dê bihîsin ku tu yê hatî. Ev ca wê bike ya em dibêjîne te. Çar zelam yên li nik me, nezir yê li ser wan, wan bibe. Û li gel wan bikeve bin dab û nerîtên paqijkirinê û li wan bi mêzê xe. Da ew bi şên serê xwe bitraşin. Hosa hemî dê zanin ku ew tiştên derbareyî te bihîstî ne dirist bûn, ne didirist bûn, belku tu jî li ser rêka destûrî diçî. Lê derbareyî wan ne cihiyên baweriyî înayê, me biryara xwe bo wan nivîsiye ku xwe ji xwarinên bo pitan hatîne pêşkirin, xwînê, giyana werên xendeqandî û dehmên pîsiyê biparêzin. Îna li roja paştir Pawlosî her çar zelam birin û li gel wan kefta di bin dab û nerîtên paqijkirinê ve çû di perestgehê ve û ragihand ka rojên paqijbûna wan dê kengî bi dîmahî hên, da li şîna her êk ji wan pêşkêşiyê wî bi hêta dan. Ayeta 27. Demê çi nemayî ku ew heft roj bi dîmahî bihên, cihiyên ji herêma Asyayê Pawlos di perestgehê de dît. Îna hemî cemawer dijî arand û ew girt û dikirine gazî, Hewar! Gelî Îsraîliyan! Ev e ew kes e yê ku li hemî cihan, hemî mirovan li dijî miletê me, destûrê me û vî cihî fer dikit. Li ser vê çendê re wî Yûnanî jî yên înayê ne di perestgehê ve û ev cihê pîroz yê herimandî. Çimku ewan berê hingî Trofîmûsî Efesûsî li gel wî dîtbû û wan hizir dikir ku Pawlosî ew yê înaye di perestgehê ve. Hemî bajer ariya û xelk bi lez kom bû. Pawlos girt û rakêşa ji dervey perestgehî û êkser dergeh girtin. Demê wan hewl dida wî bikujin. Deng û bas gehiştine fermandê supayê ku Urşelîm hemî ya di aloziyê de wî ekser serbaz û serleşker birin û bi xar çûne nik wan. Demê wan fermanda û serbaz dîtîn êdî lê ji lêdana Pawlosî rawestiyayîn. Rawestiyan. Wî demê fermanda nêzîkî wî bû, ew girt û ferman da ku bi du zincîran bi hête qeyd kirin. Paşî pisyar kir ka ew kî ye û çi kiriye. Hindekan tiştek diqîrand û hindekan tiştekê dî, êdî wî êdî wî ji egerê qerqerşeyê neşiya rawestî bizanît, ferman da ku wî bibine serbazgehê. Demê Pawlos gihiştiye Pêskê, serbazan ji ber dijwariya cemawerî ew hilgirt. Çunku cemawer li dîf wî diçû û gazî dikir, Wî bikujin! Berê Pawlos bi çîte di serbazgehê ve gote fermandeyî, Destûrî heye bo te tiştekî bêjim? Îna fermandeyî gotê, Tu Yûnanî dizanî? Ma tu ne ew Misrî ew ê berî demekî serhildan kirî û 4000 zelamên kujek li gel xwe birîne çûlî? Pawlosî got, Ez cihî me û hevwelatiyê Tersûsa Kîlîkiyayê me, ne ku bajerekî ne girîng e. Hîvî ji te dikim, destûriyê bideye min ku li gel xelkî biaxivim. Demê wî destûrî dayê, Pawlos li ser pêskê rawestiya û bi destî amaje da xelkî. Demê bêdeng bûyîn, ew bi zimanê Îbranî axift û got.